Belê, li ser vê mijarê jî radiwestin yekser berê xwe didim nivîskar Welîd Hec Ebdilqas Welîd Hec Ebdilqadir da ku em vê mijarê li gel wî gotûbêj bikin rêgirîkirina PYD'ê ji lidarxistina kongrê ENKS'ê ku beriya çend rojan hat lidarxistin hevdemê lidarxistina civînek berfireh ya rejîma Beis ku li bajarê Hesekê hat lidarxistin bê ku tu rêgiriyê bike. Di destpêkê de birêz Welîd ji ber çi PYD'ê rêgirî li kongrê ENKS'ê li bajarê Qamişlo kir? Kerem bike. Êvar baş berî her tiştî. Bi rastî ev kiryarên ku PYD'ê îro bi kar tîne ji roja roj wextê ku ew dihatî desthilatê weke dibêjin programa ku jê re hatî danîn her ku astenga bibînê li pêşiya çi kar an gavên ku bêne avêtin di warê kurdayetiyê di hundir wê herêmên me de. Fe ez bi xwe nabînim beh tu carî di van çi kiryarên ku îro ew dike berê niha jî Gelek caran meselen me de dît heger xwepêşandin bin, heger rawestandin bin, eger çi karên sivîlî bê ê ku em bêjin enkesê ango heta rêxistinên sivîl ê ku li ser kurdayetiyê ez karim bêjim meselen tên hesabkirin astengî û bi xurtî roreşên ciwanên roreşgêr weke ku em dibêjin amade bûn ku êrîşî wan bikin li hemberî wê em dibînin heta ku heger hin dawiyên komûnîsta jî mabîn meselen di rojên yê xwe de derketin bi al û belgenîşanên xwe fe ew ke di warê rêxistinî de nemaze îro ku rejîm yanî wextê ku Hizbil Beis di bariya min de Aldar Xelîl û menzûma wî ew çiqa xwe Yanî şûnda herin an xwe biguhorin jî her heta wekî îro ew dibînin partiya sereke an el Hizb el Qaid an hîn jî eger talema murebbe'ê wê yê emnî û talema miqerratê Be'es û kar û xebat û belgenîşanên wê têne hildan fe herbet ew Hîn jî di wê nêrînê de li watê kirîn ino felen ew partiya serkirdayetiyê a ku heta Baş yanî ev yanî ev kiryar nîşaneya çi ye birêz Welîd? Yani dema ku rêgirî li kongrê ENKS'ê li bajarê Qamişlo tê kirin hevdemî wê jî em bêjin behsa Sûrî rejîm civînek berfireh li dar xist birêve çû bê ku tu rêgiriyê bike ev nîşana çi ye yan jî çi tiştekî dida xuyakirin? Didê xuyakirin û hîn jî ew biryara sereke ew biryara rejîm ku an nêrînên rejîm li ser xak ew pêk tînin ev yekî hat di wê bi rastî wek bi rengekî dijwarî ew dixwazin îro li hember hefta sal PYD'ê kar û karê leşkerî û meselen bêjin Xwe da xuyakirin û ku hêzekî gelekî sereke ye di hundir wê evê de hîn jî karê karê Ku enkesê dike bariya wê de mumkin e heger ku kongir çênebê ew xwe xalekî xwe ha min bi rastî gelekî fireh e ez naxwazim derbasî gelek tişta jî bibim lê canibê PYD'ê bi serekî bi rastî çi rengî bê ku PYD'ê di vê van derfetên dalî de talî de û xasten pêşerojê de jî di baweriya min de wê her cura sûnî nemînê. Wekî berê ew dixwazin heta şiwabê ku tiştna di hundir wê enkesê bi xwe de pêk bînine weke bêjin nexweşîna an levhatina an sedemna sedemin ku teşqelen di hundir wê enkesê bi xwe de çêbê yek ya di duwê bi karê wê ê serekî xaka wê a rejîm digihê hevdu lê di baweriya min de van sê çar mehê Pêş de wê belgenîşanên gavên siyasî hene û heta di hundir wê hen her xelekên ku heye ger em bêjin weke îtîlaf bê an heta heyete tensîq bê an ev hêzên muarede yek û hêz heta nîzam jî mumkin e tiştin em levhand levdaneke di nav wan de çêbê kêm zêde bibin fe çi astengiya ku îro ew bibîne bi rastî Wê PYD bike û metirsî Baş yanî sedem çi ye ji ber çi ji ber çi pêkhateyên din li Rojavayê Kurdistanê PYD wan diparêze û bi tenê li dijî Kurdan derdikeve û kar li dijî Kurdan dike. Yanî armanc jî çi ye? Tu li çi vedigerîne? Di roja. Di roja ewil de ma PYD hatiye çêna. PYD hatiye weke bi erebî dibêjin teqlîma neynikê tevgera kurdî bike, muhawele bike kelemên xurt li pêşiya pêşveçûna yan an qelskirina hêzên fi'len netew, hêzên siyasî yê netew. Yanî kongre kongir wextê ku hatin enkesê xwestin li Qamişlo çêkin. Eger ew îrada wa ya PYD destê wa de biya bifikirîne heta rêxistinîkê sirf gerek ew bibana jê re weke dibêje haris ne ku werin wê îcihad bikin ji wa re tişta gelekî muhim îcihada avakirina kongirê. Ew jî ne çavgirtî ne, em tev jî pê zanin meselen tişta ku di hundir wê enkesê de û çi êş û çi weke tu bêjî program û an tu çi gelek tişt hene di hundir wê de jê re çareser dibe. Wextê ev bimînin di baweriya wa de meselen mumkin e ji hevdû bikevin an ji hevdû parçe bibin. Sedema serekî ma ji wan re esasen Ji bo di destpêka derbasbîna we di herêmê me de ji bo bi rastî ne enkesê hingê enkesê nebî jî bes ji hada hêzbûn û levhatina tê bîra me teva 650 hezar însan wextê derketîn muzahara Qamişlo berî ku meselen meclis çêbê û piştî wextê ku neqeba we de ew hevpeymana çêbî Ya Duhoka yekê û di duê dîsa ne û muzahara Qamişlo yanî her cihada levhatin û komkirina hêzên Kurdî muqabilî weke te gotiya we Be'es û heta mecmueyê eşairê Ereba û êlên wa tişt kar û barê xwe bi rengekî eşkere dikin û ew jî nobetê ji wa re dikin. Karê we yê serekî ev e xweha min. Belê. Birêz Welîd, yanî eger em behsa heyama van deh salên derbasbûyî bikin ji dema ku navçeyên Kurdî boy PYD û QSD ji rejîmê hatiye radestkirin heta roja îro te behsa siyasetê siyaseta PYD yan jî PKK û baskên bi ser ve li Rojavayê Kurdistanê kir. Yanî hem zarokan direvînin, binçav dikin, ciwanan direvînin, hem leşkeriya neçarî heye, hem xwendinê qedexe dike, em bêjin civaka Kurdî dike armanc. Baş bo nimûne yanî bi vê siyasetê PYD çi guhertin di civaka Rojavayê Kurdistanê de dirûst kiriye? Di hema van deh salan de. Zanî xweha min, zanî xweha min ez ê xwe bigişînime berî deh salan jî bingehên ku hatî danîn ji wextê Biyûtatil Murtada hatin zîvrandin bûn aîdê Abdullah Ocalanî û şeş gotina tê telxîskirin ew şeş rojê ku bi Nebîl El Mulhim re mayî nefsê vê siyasetê îro tişta ku Mihemed Taleb Hilal û General Mînî û her muxetetatê Îsam El Qadî û vayê dîtir meşarî'ê unsirî Tiştê ku hatîn danîn ji bo texyîra demografî û xeta deha ji her du sînora meselen ew bikin yanî Saykîspîkokî dijwartir gelekî bi xurtî û muxetetê Ebdulhemîd Serrac jî yanî gelek tişt û siyasa tarîbê ew ya ku bernamejê wê carî dabitê emnî Munzir El Musellî danî ev hemî tiştnê nazarî bîn yanî nav nivîsandin bîn û hin navnîşan tê de hebîn lê bi pêkanîna wê di warê praktîk de qiyada Qutra Be'es di wextê ku Erebê Mexmûrîn anîn Lijnet Emar Mezari'et Dewlê nekarî wî gavî pêk bînê nekarî felahê Kurd ji Dêrikê an ji Qamişlo ji xeta deha wa bikişînin Xatûniyê û an deh kîlometr nîzama Hîzam El Erebî pêk bînin lê PYD'ê PYD bi rastî di van deh salê talî de tişta ku wê kirî yanî wê dîrok binivîsê bila Aldar Xelîl û Salih Mislim û û Mezlûm Ebdê û ev kesên wa bila ji bîr nekin ka çawa îro di dîroka kurdî ya reş de Mihemed Taleb Hilal û vayê dîtir ewan warin nezerî danîn lê van kesa ji bilî xwîna şehîda ji bilî meselen derxistina xortê me ji herêmê birî Ji be gelek tişta lê tişt gavê praktîka ya sereke ku avêtî û muxetetatê şovîniya erebî hatî neqiş kirin li ser erdê îcraatê PYD'ê û mumaresatê wa bi kar anîn. Mixabin jî em tev jî pê zanin ji gundê Hedadê dest pê kir wext dora Tilkoçerê û lehza yekemîn Li bîra min e, lehza yekemîn PYD çû erd û stehra di gundê Hedadê de çêkir. Di wê wextî de nivîsandinek ya me heye, min got metirsî heye tişta ku. Ev navên ku min gotî hemî muxetatatê ku hatîn danîn di destê PYD'ê de û dîsanê tetbîq ji soza Oclan ji rejîma Be'es re û ji Cemîl el Esed re û di riya Nebîl el Mulhim û mumaresat û tiştê ku heta weke îro jî têne kirin. Bi rastî wê em gelê Kurd em ê em derîbê didin wê derîba me heta ku ev ti rewş zelal bibe wê gelek bê lê di baweriya min de ew bi xwe jî dizanin ne no ku tu mirov herî di hundir wê wa bi xwe de hala wa ya saykolojî ne hala berî du sala sê sala ye qeleq di hundir wê wa de heye dizanin civatê de roj roj Ji xwe dixwin kesê ku ji wa wazidê istihdafat, tegelgula istixbaratê Tirkî istihdafata yanî gelek tişt hene ev delîlê qelisbûnê ne ne delîlê xurtbînê ne. Belê zor spas ji bo yê nivîskar Welîd Hec Ebdilqadir îro tu mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.